çava sabı ki 15 sal dixwîne, ki 12 sal dixwîne, ki 20 sal dixwîne, hayata wî ba têne girêdanê bi 3 saeta ve di vî 3 saetê da ku dikeve sinavê, ew ê sinavê ku derbas bike, ew ê ji xwe re îdarekî dinyayê pê roja xwe derbas ke. Lê sinavê însaniyetê dana ku Xwedê meriv de meriv tê dinyayê heta mirinê hemî sınav e, meriv nigê xwedavêje sınav e. Her saet sınav e. Em vîya ji gelê xwe re dibêjin, gelê me ji me çêtir zane, lê dîsa zî ê ku nizanibe em bêjin bira herkes zanibe ku li bir dere em hatine ji bo tiştekî sınavekî li pêşa me dünyakî daha ebediye ye. Dünyakî daha ebediye heye. İnşallah em li wê derê zî bi serbilindiyê em harin, em li wê dinyayê zî bi serbilindiyê harin. İnşallah Xwedê peyxemberê me ji bona me şermî neke. O dîsa em dibêjin sal vegere hemiya ser xêrê be û ê malbata xwe zî min berê got. Ê ku me godar bike bira bernama me par vekin. Em dixwazin gelê me zêdetir me bibîne ka tiştê ku hatiye serî însanê me heta îro dengvêjê me ê ku çûne dilovaniya xwe em ji wan re rehmetê dixwazin ew ê ku li heyatê me em saliqê selametiyê ji wan re dixwazin em bin ya Rabbî tiviya ji nava me nedî helanînê ciwanê xwe em dawetlî dikin bira dengvêjiya xwe, edebiyata xwe, kültüra xwe bira ji bîr nekin. Tiştê ku bûne bira nêlên honda bibin. Silav û rêz ji wê hemiya re em 2 saet paşê em bêje salvegere ve hemiya ser xêrê be. Ka dengbêj emerê em taxê îro derketiye pêşberê gelê xwe ê ji we re çi bîne ziman, çi hazir kiriye xwestoxê we kî hebin tiştê ku em zanibûn karin bixwazin hûn gava bixwazin em ê xwestoxê we zî bijî bînin. Kelam çi ne? Kelam tiştê ku bûne ewan tişta însanê me ku giriyane dilşewatê wan, dayîkê wan, xuşkê wan, birê wan o dengbêjê me şiarê me zî kirine kelam nêiştine hundan be. Hinekî kelam hene li ser evîndariyê ne belê. Evîndarî meriv dibe qey bi kêfê gotin naxêr. Gava goyê xwe bidine kelamê evîndarî derd û kunin dilê keç û xortê ku jev re hebûne û nêiştine meradê wan hare serî kî bûne ya bi zora pera ya feqîr bûne wana hinekî dinê bi zora pera bi vî şeklî nêiştine meradê wan biqede ewan zî rabiye derd û kulê xwe ji dengbêja re gotine ewan şiarê me ewana zî hanîne ziman heta îro. Em dîsa dibêjin silav û rêz kemasiyê me hene em lêbûrîna dixwazin em ji we re zî dibêjin ji me re dua bikin. Ez gava bimirim bira herkes zanibe ku ez ji gelê xwe re dengdarim. Ez wê dengdariya xwe zî qebûl dikim. Delî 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 ya delî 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 ya delî ya delî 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 ya delî delî ya delî ya geldi tesafile bedme ve raziyem kızı veli kezevadi son khari hatta zawa nebine yel dünyayı tücar kızı ve nadiyem delil abi çüme suka diyar beker çemu kani kızı çüme suka diyar bekeler çemu kani medikane dur boya kandel alam şevi adani viya
قيزة تمالا مخراك كوني مش نوا كوناي اعلاني خوزي كام بديا تباتا القاشم الروح نشتانا تشوكي خبا شوكي مسي قوتنا مرا مجور بباب ميوي ايراني وايك دليل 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 وي دليل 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 ويا دليل يا وايك جدي تسافل برمي وراضي عيب إذا ولك زبان صنخان حتى زواء برد شوان نبينا الدنيا كذي وينادي دليل هذه حيرة شابير الشوب الشابي تنك إذا شابير الشوب الشابي تنفس شابير الشوب القاقاش تبصي أمنه إذا شابير الشوب الأبل وخذيك الإشوال معي أحمنه حيفا من ذات الحيفة حيفا من ذات الحيفة إن جلو جينو كنو غوزة بقبا شاء دوست محبا جانب وبسال كتش دوست جدي دسته كوت بيسه شندو كن مده مسكين میرے خدای خا جدي چاوه رشو بلای د کامله و بندا داش خدا بکی ارمان آی خا جدي دلي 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 واي و دلي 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 و دلي ياد واي خا جدي تسافل ببه وراضي واي إذا ولك زواد الصنخان حتى زوأنا بنا الدنيا تجار كذي وينادي دليل هذه حيرات ديار بكل شموع كان كذي ديار بكل خوش يا بك أمل بدي بلوس سنوشي شكوري حنا الموي يا زركياك ايرو اسمرا قلت شني بورن داد مي أبكي بداك